Rabbê alemê di sûretê Tobe ayeta 29 de wiha kerem dike. Divê qatîlû şer bikin. Gelî misilmana herbê bikin. Cîhadê bikin. Şer bikin wa kafirê ellezîne ku la yu'minûne billahî we la bil yewmil axirî. Wan kafirê ku îmana wa bi Xuda û roja qiyametê nîne ha bi wa re şer bikin. Wa kafirê ku îmana wa bi Allah û bi roja qiyametê nîne û çî dî nakin? We la yuharrimûne ma harramallahu we rasûluhu û tişta ku Xuda û Resûlê wî heram kiriye qebûl nakin. Tişta ku Xwedê heram kiriye dibe ku em jî wî heram bikin. Tişta ku Resûlê wî heram kiriye dibe ku em jî wî heram bikin. Dibê na wala nayê qîma min. Ev tişt heq e ku ne heram bê, heq e ku helal bê. Yê ku wilo heramiya Xwedê qebûl neke, heramiya tiştê ku Xwedê gotiye heram e, dibe ku ew jî bê heram e. Ku bê na wala ma çima heram e? Heq e ku serbest bê. Qîma min nayê, ha bi wayê wilo re xwe te dibê şer bikin. Mana, yekî werê mala te jî di mala te de quralê te, qaîde û quralê mala te guh lê neke tê wî ji mala xwe neke der. Belê, dewletek jî qanûn û yasayê ku ew jî însanekî weke min e dewlet ew dewletê dinyayê ew jî însan ne weke min in, hinek qanûn û nîzam û yasaya derdixin wextê ku ez jî rabim ber wa qanûnê wa ez qebûl nekim îtîrazê bikim ez bê ma çima ev yasak e çima serbest e wê ew dewlet bi min re şer neke wê ew dewlet min teror îlan neke wê ew dewlet min nekuje belê Çima ez di mala xwe de vê heqî ji xwe re dibînim wextê ku yek di mala min de serî ber min hildê ez heqê derxistinê ji xwe re dibînim. Çima ew dewlet heq ji xwe re dibînê ku ê got qanûna wî qebûl neke bi wî re şer dike û yê ku li ber wê dewletê rabî dewlet bi wî re şer dike. Çima dewlet vê heqî ji xwe re dibînin? Çima xwe yê malê vê heqî ji xwe re dibînê lê çima ev heq ji Xwedê re nibê? Ji xwe heq heqê Allah e. Rabbê alemê dibê şer bikin bi wayê ku îmana, îman û baweriyê bi Allah û roja qiyametê nayînin û tişta ku Xwedê û Resûlê wî heram kiriye ew wî tişt wê heramiyê qebûl nekin ku ware şer bikin. Û wela yedînûne dînel heqî û xwe bi dînê heq ve girê nadin. Wanê ku dînê heq îslamê qebûl nakin bi wana re jî şer bikin. Ew kîn in? Ew ê ku heramiya Xwedê û Pêxember qebûl nakin û xwe bi dînê heq nagirin ew kî ne? Minellezîne ûtul kîtabe ji wayê xwedî kitêb. Yanî van fileh û yehûdiyê ku heramiya Xwedê û Pêxember qebûl nakin îhtîrazê lê dikin bê ma çima tişt heram a, çima tişt helal a? Wilo qanûnê Xwedê qebûl nakin û xwe bi dînê heq nagirin ha bi wana re şer bikin. Weke niha jî gelek xortê me Jina Mislimana van xortê me derketina û êdî bilxusûs vanê mektebxwendî ku çine mekteba û êdî dibine ateîst, êdî tên îhtîrazê Mislimana dikin. Yaw Misliman in, zarvê Mislimanan a, diçin êdî ku unîversîtê dixwînin, diçin mekteba dixwînin û êdî digihine wa ateîst û komunîst û laîqliq û demokrasiya ku êdî wa fikrê batilê pûçê beşerî ku dibînin, êdî tên îhtîrazê li dînê xwe îslamê dikin, lê ma çima filan tişt heram a? Çima filan tişt helal a? Çima heta zewaca bi çar pîreka re çima helal a? Çima pêxemberê îslamê bi 12 pîreka re zewiciya? Çima behra keçika di mîrasê de yek a kurika do ya? Çima di mesela tîcaretê de şahdibûna du pîreka bemberê a zilamekî ya? Û çima halê û çima halê û çima wiha îtîrazên îslamê dikin? Ê ku helalê Xwedê helal qebûl neke û heramê Xwedê heram qebûl neke, Xwedê Teala gotiye bi wî re şer bikin. Dibe ku heramê Xwedê em jî heram qebûl bikin û helalê Xwedê em jî helal qebûl bikin. Na xwe bi wan re şer bikin, heta yu'tul cizyete an yedin, heta ku werin cizya xwe bi destê xwe bidin, wa hum saxîrûn, ew jî wilo rezîl û riswa bibin. Yanî van filah û yehûdiyê ku di nav misilmana de ne. Wextê ku li ber qanûnê îslamê ranebin û cizya xwe bidin, cizya xwe bidin em misilman em bi wan re şer nakin. Lê wextê ku li ber dewletê rabin û cizya xwe nedin em ê bi wan re herbê bikin. Ha. Wesfeke nîşana Pêxemberê aleyhissalatu vesselam Wesfeke Pêxember aleyhissalatu vesselam Dibe ew pêxemberê ku î nexwendevan û nizanî û binivîsê û nizanî bixwînî. Sûretê A'raf ayet 157. Ellezîne yettebi'ûne r-resûle n-nebiyyel ummî. Ku dibine tabi'ê wî pêxember, wî resûlê ku pêxember e û nexwendevan e. Ew pêxemberê ku wesfê wî hemûkî ellezî yecîdûnehu mektûben indehum fi't-tewratî wel-încîl. Wesf û nîşana wî pêxemberê min di Tewrata xwe de dibînin û di Încîla xwe de dibînin. Yanî Xwedê Teala wesfê Muhammed di Tewrata filan di Tewrat û Încîlê de ji wan re gotibû. Ew wesfê wî çi ye? Ye'muruhum bil-ma'rufi we yenhahum anil-munkerî. Resûl emrê wan bi qenciyê dike û men'a wan ji xirabiyê dike. We yuhillu lehum-et-tayyibati we yuharrimu aleyhim-el-xebais. Tiştê teyîbat ji wan re helal dike û tiştê xebaîs li wan heram dike. Mesela berê Xwedê Teala li van Yehûdiya çi kiribû weke di sûretê Nîsa ayeta 160 de Xwedê Teala gotibû li van Yehûdiya teyîbatê ku helal bûn min we heram kirin. Haydî pişt re Pêxember aleyhîsselatu weselam wextê ku hat êdî Xwedê Teala Di şerîeta xwe ya nû de, di Quranê de, li ser zimanê pêxemberê xwe, êdî ew teyîbatê ku berê ji wa re heram bûn, êdî ana ji wa re helal dike û tiştê xebîs, tiştê çepelî, genî li wan heram dike. Mesela berê Xwedê wilo xwest me di nava du caran. Ewil di dewra Îsraîliya de teyîbat helal bûn, Xwedê çi kir? Heram kir. Bû dewra pêxember ew tişta ku heram kirî carekê dî helal kir. Mesela ewil helal bû, serbest bû, Xwedê heram kir, careke dî êdî di şerîeta xwe ya nû de ji pêxemberê xwe yê nû re heram kir. Carekê helal kir, carekê heram kir û dîsa helal kir. Esil ew e. Qîma wî çilo bixwazê ew e. Weke niha em di mala xwe de. Ev oda çar odekê me hebûn, mezelkê me hebûn. Me ev ode me kiribû ya mêhvana, ev jî me kiribû a zaroka, ev jî me kiribû ya qehfeqola, ev jî me kiribû ya cihê xwarinê. Peyra salek du sal tê ve çûn. Xwediyê malê me xwest ya me got wela ev der ji mêhvana re ne miseîd aha bila ev bî. Saleke dî me derî vir de qulband. Me ew der pencere bû me xira kir me kire derî. Ev der derî bû me xira kir me kire û mezelkeke dî. Ya ma ne esile min em di mala xwe de çilo bikin em ê kin. Kes karê eleqa xwe ji mala me bêne. Na, ê Xwedê Teala jî milk milkê Xweda ye. Wela yuşrîku fî hukmihî eheden. Xwedê Teala kesî di milkê xwe de nake şirîk. Esil ew e. Îro xwest wê helal ke, siba xwest wê heram ke, dîsa xwest wê helal bike. Ha niha di vê Quranê de şerîeta dawiyê û kîtaba dawiyê, pêxemberê dawiyê de di vê Quranê de hinek tişt heram kirine, hinek tişt helal kirine. Piştî vê re hew şerîet tên. Kîtabeke nû, pêxemberekî nû nema tên. Lê şayet yanî heger ku werê, divê ku êdî di wê şerîeta nû de gelek tiştê ku di vir de heram in belkî ji me re helal bike û gelek tiştê ku helal in belkî heram bike. Esil ew e. Û ve yezau anhum îsrehum û wê ew pêxemberê nû wê wî bargiraniyê ku berê stû wa de hebûn yê wê wa bargiraniya ser wa rakê. Wel axlal elletî kanet aleyhim û wan toq û zincîrê yanî wa bargiraniyê ku berê wa vebûn wê wa ser wa rakê. Mesela Xwedê Teala li ser va Benû Îsraîliya gelek bargiranî danîbû. Ew çi bû? Yek jê tewbekirina wa gere bi kuştinê bana. Mesela yekî guneh kir, tewba wî heta qebûl bibana divê ku hatibana kuştin. Ê ê di şerîeta pêxember de tewbe ne ne bi kuştinê ye. Yanî însanekî guneh kir ku bi qelbê xwe bê ez poşiman im xwezî min nekiribana Xwedê Teala efû dike. Mesela yeke dî wextê ku necaset li devereka laşê wa cilê wa bibane mesela tiştekî necis bi vê cila wa vebû bi şîştinê tahar nedibû bê ku ew der jê kiribane. Ê di şerîeta pêxember de aleyhîsselatu weselam xwe teala ku bi şîştinê jî tahir dibe. Ji ummetê berê re malê xenîmê ne helal bû xwe teala helal nekiribû. Malê xenîmê heram bû, heram kiribû ê di şerîeta pêxember de helal kirî dî. Îbadetkirinê wa îbadetê wa ku ne mizgeftê de vana qebûl nedibû ê di şerîeta pêxember de aleyhîsselatu weselam ku erda hemû dever mizgeft e hûn li ku derê nimêja xwe bikin îbadetê xwe bikin çê dibê. Zekat ji siya yek bû di şerîeta pêxember de bû ji deha yek. Yanî ha bi wî hawayî gelek bargiraniyê ku ji van ummetê berê re hebûn Xwedê Teala li ser vana rakir. Erê.